bunun çıl digot, Xwedê digot. Em min data û bide hevdê min, bela hûn di axiretê de qezanî bin parûn. Dema ku te bimilî, duê tu poşman nebî, hûn jiyana çi got? Min çi jêye, ez Xwediyê elmim, min ew hemû dewlemendî bi zanîna xwe qezanj kir. Dibêje. Ez ê re got û wilon dibêje. Ey karûmaka tu fikirî ew însanê ku berî te meşte bêtir dewlemendtir kiribû me wan helak kir. Tu fikirî bi dewlemendî û heybet de haw derdikeve ber însana. Hemû dewlemendiya xwe ji malê ku daye ser hev halî wî çi ye, hîsa wî çi ye, xwe nîşanî însana bide û bine bi xêre binêre ew ez im. Jiyana dunyayê dixwazin, xwezî bi kasî yê ku ji karûn rahatiye, ji min re jî hebûye. Bi rastî ew xwediyê baxtewariya herî mezin e. Hûn çi dibêjin? Bi wî hawî fêm dike. İnsanê ku anhar pêgerdînê baz didin, basa dewlemendiyê dibe, awa debe wan de herike û jiyana wana mutêcer tune. Bi rastî jî wisa ye. Na, bi rastî Xwedayê mezin ku li dilê wan diyêre û bi dilê wan dizane dibêje ku ne wisa ye. Heyv ji wî re, yên ku dixwazin xwe bigihînin Xwedê, ji kê re dibêjin? Ku jiyana dunyayê dixwazin dibêjin, hev ji wî re. Amenû bûne, yek ku amelê salih dikin û tawî murşidê xwe bûn, sahaba Xwedê jê bixêrtir e. Dilê xwe dixwazin ku hûn bigihîjin Xwedê. Di ziman an ji dil, niha çend kes dibêjin Allah, Allah. Ê, ew li ser we ye hûn wê peyda bikin. Dilê wesa we birayê minî delal. Gotina ez ewim, ez ew, çîrokek e. Arek din ji we re dibêje ma hûn ji dilê xwe dixwazin xwe bigihîjin Xwedê. Di ziman an ji dil, niha çend kes dibêjin Allah, Allah. Ji dil xwe bigihîne Xwedê, ewane cihazkirina Xwedê ye.